Tîma siyasî ya Serokê Hilbijartiyê Amerîkî Donald Trump bo karûbarê rojhilata navîn tekez kire, go Kurd hêza herî xwedî bandor û cihê baweriyê ne di şerê dijî rêxistina Daişê ya terorîst de. Lewma de Washington her di piştgiriya Kurdan de berdewam be. Endama tîma siyasî ya Trump Mary Beth Long de hevpeyvîneke de li gel rojnameya Hurriyet a Tirk derbarê helwesta Serokê Amerîkiyê nû Donald Trump bo têkiliyên li gel Kurdên Sûriyê got. Go Kurd yên herî serkeftî û qehremanên di şerê dijî Daişê de û mebesta wî jê ew in yekîneyên parastina gel YPG nexasim li bakurê Sûriyê. Mary Beth Long destnîşan kir go şervanên Kurd yên herî xwedî bandor di şerê Daişê de ne. Lewma nabe Tirkiye doza kişandina wan şervanan ji eniyên şer bike, ji ber go wan cihê xwe li rojhilata navîn bi giştî tekez kirine. Derbarê mijara serxwebûna Herêma Kurdistanê berpirsa Amerîkî got, gotêkiliyên Washington li gel Kurdên Iraqê diristir in ji yên Sûriyê û da zanîn go ew piştgiriya xwesteka Kurdên Iraqê dikin ji ber go hêzên Amerîkî li gelek navçeyên Herêma Kurdistanê hene û ew piştgiriya hêzên pêşmerge di şer de dikin û rewşa Iraq û Sûriyê nabe wek hev, herwiha Washington nerîneke cuda li Kurdên Sûriyê dinere. Tezanîn go beriya du rojan şêwirmendê ewlekariya Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî li gel şandeke pilebilind seredana Washington kiribû û li gel berpirsên rêveberiya Amerîkî ya nû civiya bû û erman jê ew e go pêşeroja Herêma Kurdistanê bê naskirin, herwiha piştgiriya pêşmerge her berdewam be.